Niha jî berê xwe dime cem nivîskarê Kurd Îbrahîm Koclo ji bajarê Diyarbekirê ji Bakurê Kurdistanê bi min re ye. Mamoste Îbrahîm dem baş beriya hemû tiştekî. Li ser ev daxuyaniya PYD'ê ku belav kiriye. Yanî berdewam hewl dihatine dan ku wan ji PKK'ê dûr bikin, bikin îtarekî siyasî ku Kurdên Sûriyê bi tenê desthilatdariya xwe bikin. Lê PYD di vir de berdewam û her derfetekê bîne tekez dike ku girêdayî pkk ye. Di vir de PYD bi ve nameye bi vê tekezkirinê ku ew beşekî herî sereke ye ji pkk dixwaze çi bigihêne Tirkiye, çi nameyekê, çi behaneyekê jê re dirust bike. Gelek diyar e. Divê divê ki baş bê zanîn ku PYD pkk ye. Yanî wek rêxistin PYD tune ye. Belê. Birayê Abdullah Ocalan, Osman Ocalan bi xwe dibêje ku li Sûriyê me PYD ava kir. Yanî pkk divê pkk dibêje ku me PYD ava kir. Ji bona wê yekê ez ne di wê baweriyê de me ku Kurdên Rojavaya Kurdistanê rêxistina ku ku navê di navê wê de Kurd û Kurdistan nebe bibin damezenêr. Tîqat bikin PYD yanî tê çi manê? Partiya Demokratîk û ya weke ye. Ne wisa PYD. Ha ji bona ku navê Kurdistanê Kurda tune ye. Loma jî gelek vekirî li ser navê rejîmê hatiye avakirin. Dîsa min gelek vekirî gelek cara diyar kiriye. Di sala 1998 ya jî 99 de. Belê. Dema ku ji Sûriyê Abdullah Öcalan hat derxistin, Sûriyê Abdullah Öcalan radestî Tirkiyê nekir. Aslında Abdullah Öcalan bi xwe çû Tirkiyê. Yanî gelek ciya geriya lê netîce vegeriya Tirkiyê. Ama di wê demê de jî Sûriyê pêwendiya xwe ya pkk qut nekir. Bi pkk ve her demê xwediyê pêwendiyekê bû. Lewra Sûriyê digot ku li hemberî Tirkiyê ne ji bo mafên Kurdan, ji bo ava Firatê, ji bo Hatayê, ji bo mesela Îxwanî Muslum ez pkk li hemberî Tirkiyê bi kar tînim. Di sala 1984 de jî dema ku pkk dest bi şerê çekdarî kir, wê demê li Tirkiyê Turgut Özal li ser hukum bû, hikûmet bû. Turgut Özal digot ku li Baş e Tirkiyê mamoste 12 milyon Kurd hene. Brahîm, ez ê bême ser naveroka daxuyaniya PYD ku dixwaze rastiyan li pêşiya raya giştî ya Kurdî veşêr. Yanî di dê xuyakirin bije pkk navçeyên rizgarkirî. Baş e ew navçeyên rizgarkirî li ku dê ne? Yanî pkk ji çi rizgar kirine? Nava xaka Herêma Kurdistanê yanî ji bo raya giştî dê xuyakirin ku PYD rizgar PKK rizgarker e çekdarên wê û pêşmerge ew teedayê li we dike. Yanî armanc ji vê cora siyasetê çi ye? Niha li Bakura Kurdistanê pkk yek gundek yek em bêjinî gundek bajarek rizgar nekiriye. Niha jî pkk nikare li Tirkiyeyê tev bigere, çalakiyeke çêke. Yanî dikarim bibêjim ku pkk niha li Tirkiyeyê bi awayekî hatiye tasfiyekirin. Yek ev. Yanî pkk nikare bibêjî me heram rizgar kiriye. Çunkî wezîfa pkk ew e ku Bakurê Kurdistanê rizgar bike. Mafê wê li Rojava Kurdistanê ya jî li Başûra Kurdistanê, Rojhilata Kurdistanê tune ye. Ê li Bakura Kurdistanê gundek rizgar nekin. Em benî Başûra Kurdistanê. Li Başûra Kurdistanê jî gelê Kurd, Kurdistanê piştî serhildanê Kurdistan ava kirine. Beriya vê sala 1992 de Kurdistan bûbû heremeke azad. Her roj pêş ket. Piştre jî Dewleta Federe ya Kurdistanê 2005 de ava bû. Pkk ava nekir. Kê ava kir? Hêzên Kurdistanê, Yekîtî Nîştimanî Kurdistan, Partî Demokratî Kurdistan ava kir. Pkk çi kir? Pkk piştî salên 92 heta beriya 92 jî di sala 1983 çara vir va xastiye her demê. Li Başûra Kurdistanê ji bo Başûra Kurdistanê têk biçe. Partî Demokratî Kurdistan, Yekîtî Nîştimanî Kurdistan têk biçe şer kiriye. Îro jî pkk vî îşî dike. Bi kê re dike? Hevalbendê Îranê ye. Hevalbendê Heşdî Şabî ye. Hevalbendê beşekî Yekîtî Nîştimanî Kurdistan xiyanetkarê Kerkûkê ye. Hevalbendê beşekî Hikûmeta Federal ya Iraqê ye û hevalbendê Sûriyê ye, Tirkiyê ye û Iraqê û Îranê ye. Divê ku em tiştekî ji hev du veqetînin. Di vê meselê de şaşiyê tê kirin. Baş e mamoste Brahîm vir de vir de pirsyareke din heye. Safî bikim. Daxuyaniya xwe de PYD'ya ku tekeziyê tê de dike ku ew girêdayî pkk ye bêje çekdarên PYD parêzerê destkeftên Kurdistanê ne. Destkeftên Kurdî ne. Baş e ew destkeftên ku çekdarên pkk bi dest xistine çi ne? Çi destkeftan parêzê? Navçeyên sinûriyên Herêma Kurdistanê ne û Tirkiye xalên xwe tê de dirust kirine bi sedema PKK'ê. Efrîn hatiye ji dest dan bi sedema siyaseta wê nake. Serêkaniyê û Girê Spî. Yanî ka ew destkeftên ku behs dikê? Niha divê ku em tiştekî zelal bikin. Tayyîp Erdogan ji bo ku ew li Sûriyê ne û li Iraqê ne operasyone pêk tîne. Esil pkk rêxistina CHP ye, dewleta kûr e. Yanî HDP ji bo vê jî îro bi CHP re rêxistinên kûr re hereket dike. PYD tu cara Kurdistan azad nekiriye. Bi piştgiriya Îranê, piştgiriya rejîmê, rejîmê gotiye ku tu li Sûriyê bibe wekîlê min, vekelat dayê. Yanî weke PYD Rojava Kurdistanê azad nekiriye. Heta dikarim bibêjim ku piştî ku PYD û pkk bi hev re û piştî demekê jî giranî zêdetir dîktatoriya PYD bû, mafê Kurda paş ve çûn. Ê piştî wê jî hûn dizanine Efrîn pirê weke Serêkaniyê û gelek deverên weke Kurdan ketin destê dewletê. Yanî dewleta Tirk. Belê. Heta hûn dizanine ku di wê demê de jê re hat gotin ku Efrînê, çunkî Efrîn netîce di bin kontrola Rûsyayê de bû. Rûsya got ku Tirkiye ji bo ku hûn li hemberî wan di sînor de şerekî dimeşînine, Tirkiye dibêje ku divê ku pkk ji vir dûr bikeve. Ji wan daxwaz kirin ku rejîmê û Rûsya ji Efrînê derkevin, em Efrînê kontrol bikin. Kurda piranî jî got kontrol bikin. Pkk gotin nakin. Çima? Çunkî dewleta kûr ya Tirkiyê ve îtîfaqê kiribûn ku Efrînê teslîmî Tirkiyê bikin. Paşê jî serê kanî deverê din jî bi wî awayî bû. Pekî niha weke Derezor û em ve Reqa Kurdistane azad kiriye. Eger pkk Amerîka nebe Îro tu kare li wekê bijî. Beriya vê me bername çêkir. Belê. Me got ku Amerîka eger nebe tevayî Ereba, rejîma Ereba tu zanî beriya vê demekê Vezîrê Xarîcî gotin ku we xiyanet li me kiriye. Çunkî ûn mutefîkê me bûn. Ji bo ûn jî li dijî şoreşa Sûriyê bûn, dijî şoreşa millî ya Kurdistanê bûn. Niha ûn bi piştgiriya pkk Ne şoreşa mîllî menfatê Kurda diparêzine û ji bo xwe desthilatdariyekê diparêzine, em ê benî we heramana teslîm bigirinî. Va tişt tê çi wateyê? Eger Amerîka nebe û bawer dikim kekê beriya min jî got ku şirovê wî pir di cî da bûn, piştî demekê Amerîka stratejiyeka wan tune ye. Yanî niha li Afganistanê ewqas sal şer kir çi kir? Netîce Talîban hatin. Baş e mamoste Brahîm li vê derê niha ev siyaseta ku PYD bi cî dike û ev ku ew tiştê te behs kir û te amaje pê kir. Yanî di vir de encam ango Kurd wê rastî çi bin der encamê vê siyaseta PKK? PKK çi ji Kurdan dixwazê? Yanî navçeyên Kurdî Rojavayê Kurdistanê li Başûrê Kurdistanê li Rojhilat PKK wê çi ziyan gihandiye Kurdan navçeyên Kurdî wê pêşerojê de plana wê Çi ye ku bi cî bike li dijî Kurdan? Dijî Kurdan, dewletên piştî Peymana Lozanê, Kurdistan bû çar parçe, hete destê çar dewletên mîllî, kolonyalîst û nijadperest. Wa dewletana, yanî dewleta Tirk, ya Sûriyê, ya Îran û Iraqê. Siyaseta wan ew bû ku Kurda tune bikin. Belê. Gotin Kurd tune ne. Mafê wan xesp kirin. Feqet piştî demekê derket holê ku Kurd tune nabin. Yanî digirine, dikujine, qatlîama çêdikine, sirgûnê çêdikine. Feqet Kurd naqedene. Kurd li ber xwe didine. Wê demê Tirkiye biryarek girt. Got ku divê ku em rêxistinekê ava bikin ku di nav Kurda de li ser navê Kurda bi riya wê em Kurda tune bikinî. Baş e. Ji bo wê armanca pkk ew e ku armanca çar dewlet e. Çunkî piştre bû hevalbendê Sûriyê, bû Iraqê, bû Îranê. Îranê, Iraqê, Sûriyê jî eynî tişt ji bo ku Kurda tune bikin. Hûn tu zanine ku Îranê ji bo xwestiyê li hemberî Partî Demokratî Kurdistan komele şer dikine. Li hemberî Yekîtî Nîştimanî Kurdistan yekîtiyê şer kirin. Baş e mamoste Brahîm. Li Rojava Kurdistanê jî li Rojava Kurdistanê jî hemû rêxistin vekirin, tasfiye kirin, ji holê rakirin, tevgera mîllî vekirin. Niha dibêjine ku Kurdistan tune ye, dibêje Bakura Sûriye heye. Yanî li dijî hukmê zatî ne, li dijî federalbûyînê ne, ê haydê haydê li dijî dewletbûyînê ne. Baş e gelek spas ji bo nivîskarê Kurd Brahîm Koçlo ku ji Diyarbekirê tu bi me re bûyî. Gelek spas mamoste.